Endamê Komîteya Pêwendiyên Derve yê ENKS Brahîm Biro ji Stûdyoya Kurdistan 24 bigirin dest bi xêratî Kekê Brahîm. Spas. Kekê Brahîm dîsa êriş li Enqereyê lê karvedanên wê li ser Rojavayê Kurdistanê çê dibin, bombardûmanên gelek giran li hember Rojavayê Kurdistanê tu çawa dinirxînî? Mexabin yanî ev îro du roj gelek êrîş çê dibin û gelek xelk yanî metirsîk mezin de ye û bêguman xelkê sivîl jî dibin qurbanî di van şerê drona de û ewê de. Ev demekê hinekî sar bibû yanî hinekî ew êrîş kêm bibûn û ew bibûn hinekî yanî xelkek bahweriya wan çê bibû gidkarin berdewama jiyana xwe bikin. Lê bi rastî piştî vê êrîşa Enqerê yanî yekser carekî din Kurdistana Sûrî qurbaniyê dide, miletê Kurd qurbaniyê dide û ew qurbanî yê nakokiyê navbera pkk û Tirkiya ne. Yekser gerek yanî hema aliyê Qesedê, aliyên PYDê gerek şermezar kiribana, gerek xwe jê bêrî kiribana. Lê mexabin yanî her yanî ew nerîna ku Tirk lê dinarin gi pkk desthilatê li Kurdistana Sûriyê li ser sînorê wê her ew jî wê nerînê dixwazin cîbicî bikin. Di yanî di wextekî de gi em dizanin yanî ev tişta gi li Tirkiyê çêdibe Ev ê di berleman de çê dibe ew dibe gerek yanî em wek hemû perçên Kurdistanê heger rast e yanî mane li li Kurdistana Sûrî bi xwe rojane ev xelkana derdikevin dibê ji bo azadiya Serok Ocalan ji bo filan ji bo filan ê baş e yanî ev tiştaya tê kirin ji bo çi wê helwestek tune be yanî dem Partî helwesta wê hebû Selahedîn Demirtaş di zindanê de helwesta wî hebû. Ji bo ew kesên PYD'ê û yên QSD'ê û yên ew yanî xwe ji vê êrîşa han bêrî nakin. Xaleke din jî heye Kekê Îbrahîm, tu zanî medya Tirkiye dibêje ku ev her du kes ku gencek û keçek in dibêjin ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Tirkiyê bûne. Ana ême em wî tiştî nizanin. Ew karekî îstixbaratî ye, rast e, derew ji bo dikin, mehnek ji bo pê li Kurdistana Sûriyê xinyana. Lê bêguman wextê yanî pkk dixe histê xwe de û heşkere dike û navê van kesa diyar dike, çi devera pkk lê be wê şer lê çêbibe. Yanî mehneyekî Bê beramber yanî em miletê xwe dikin qurbaniya karekî xerab, Kekê Îbrahîm, HPG di daxuyaniya xwe de dibêje ev êrîş hatiye kirin beramberî li hemberê êrîşên ku li hemberê Rojavayê Kurdistanê dike ji bo wê yekê ev êrîş hatiye. Ev derewek mezin e, ev derewek mezin e kak Cemal. Yanî îro em li Kurdistana Sûriyê yan li Sûriyê xelkê Sûriyê rewşekî gelekî xerab de ne. Gerek aniha Yanî ji kêlîka pêşî de ev deh sal e îro ev desthilat in. Yanî ewan hişt gi Efrîn here, ewan hişt gi Serêkaniyê here, ewan hişt gi bi hezara xort û keçê Kurda bên kuştin. Heta kengî? Yanî heta kengî em qebûl bikin em jî wek miletê Kurd, wek hemû Kurdistanî jî çawa qebûl bikin ino welehî îdarak li wê derê heye û tenê ew bi bi mesîrê miletê Kurd li Kurdistana Sûrî bi vî rengekî xerab ber bi kuştinê û şer û êd û êd dide. Bera başê dibêje em ê em ê Efrînê rizgar bikin. Efrînê li Enqera rizgar bike. Me bihîst berî çendakî gotin em xwe amade dikin em Efrînê rizgar bikin. Bere kerem bike 120 hezar çekdarî wî heyî bere her Efrînê rizgar bike. Wî here li Enqerê li deverekî stratîcî dewletekî NATO gi dinya û alem wan dirûnê wî dikirin wan tiştî wî dikirin ewî jî herin bi du bi de çekdara Wê herin Tirkiyê li wê derê biroxînin. Ev ne ne yan tiştekî dijî dibînin gê yanî alîgirê wan, partiyê nêzîkî wan û bi taybet dem Partî îro kar û xebatekê di berlemana Tirkiyê dike. Tu di rê yanî tu ne ser tenê Kurdistana Sûriyê xera dike, tu li ser miletê Kurd li Tirkiye jî xera dike. Ev derfeta zêrîn gê îro hatî behsa doza Kurdî li Kurdistana Tirkiyê tê kirin. Yanî tu her bi vê bersivê bide. Yanî ev haya ka berjewendiyê kê tê de hene? Berjewendiyê miletê Kurd tê de hene, berjewendiyê xelkê Sûrî tê de hene, ê kê tê de hene min nizanim. Di raya giştî ya Kurdeke kê Îbrahîm gelek tê minaqeşekirin. Tê gotin ku yanî pkk divê Rojavayê Kurdistanê neke qada çalakiyên xwe. Yanî di warê îdeolojî de mimkun e nêzîkê hevdu bin YPG bê, pkk bê, ez te re bêjim HPG bê, dem Partî bê, Îmralı bê dikarin nêzî weke qada îdeolojî de lê di qada çalakiyan de ku ev yek zirarekê mezin digihînê Rojavayê Kurdistanê. Tu çawa dibînî? Bêguman her carê em vê ji Amerîkayê re jî dibêjin. Yanî çawa wê bê qebûlkirin ge ev îdara heyî xwe li ser pkk wek beşekî ji pkk jî dibînin li Sûriyê û Amerîkî li wê derê ne derfetekî mezin e gi xwe ji pkk xilas bikin. Yanî heta gi navê pkk û dostaniya pkk bi di çalakiya de bi taybet li wê deverê hebe, yanî bawer bike tiştê gi Hemas bi serê Xeza anî û tiştê Hizbullah bi serê Libnanê anî, her wiha bi serê Kurdistana Sûrî jî îro roj bi roj Kurdistana Sûrî namîne. Yanî kî vî tiştî dike dawî jî wê têxin histê me de wê bêjin wela ene kesê gerek filan tiştî bike gerek filan tiştî bike. Yanî te rolek ne ji partiyek kurdî re hiştî, te ne ji kesekî kurd re hiştî, te ne ji karekî siyasî re hiştî. Berî deh sala firset hebû ew bi xwe di proja siyasî Sûrî de bin. Lê ji ber berjewendiyê xwe yî taybet û ji ber meselê pkk û ji ber têkiliyê wan hingî Girêdayî vê yekê ez bêjim kekê Îbrahîm tu dizanî niha hevdîtinên Ocalan û dewletê ku bi hev û dûre dike yanî di raya giştî de di medya de tê gotin ku haziriyekî berfereh jê re hatiye kirin. Yanî mît û pkk bi hev û dûre bi mehan proje hazir kirine ev proje çûye ber destê desthilata Tirkiyeyê û desthilata Tirkiyeyê ev proje qebûl kiriye. Tê gotin ku yanî li Rojavayê Kurdistanê hêzên HSD 10 kîlometra ji sînor dûr kevin. Yanî tê gotin ku vê projeyê de cih digire û pêşmergeyên roj derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Agahdariyekî we di vê derbarê de heye wekî ENKS? Na beşek jê yanî em dizanin hîn di dema Trump de yanî Tirkiya ev tişt yekser ji Amerîka dixwast ge 10 kîlometr bi şûn diherin yan jî bêhtir yanî 20 kîlometr jî bi şûn divegerin û xelkekî deverê karibê îdara wê deverê bike yanî yanî heger encumena Kurdî bi pêşmerge bin ew bin bi nav nebûne lê nû xelkê deverê pêkhatiyê deverê karibin îdara wê deverê bikin. Ji berî ji ber gi PYD'ê ji ber gi îdarê refd jî kir ew rêkeftin di nav Amerîka û Tirka û Qesedê çêbû gi serê kaniyê bidin. Yanî Qesedê şirîk dana serê kaniyê û girê spî di gi Tirk bên têkevin wê derê. Ew ê Tirk derbasî hemû deverê dijî bibana. Ge Rûsya neketiba ser xetê di, Rûsya elesas wê ew ê li wê deverê karekî di bi cî bîne lê bi ser neket Rûsya. Ê diyar e Tirkiye carekî din wî tiştî dextekî dike û heta gi wilo nebe, heta gi kesekî gi çekdarê ser pkk gi dûrî sînor nekevin her wê yanî çarenûsa wê deverê ya Kurda wê her ev şer be. Her dîsa di vê çerçeveyê de ger ji te bipirsim Kekê Îbrahîm yanî te dît di navbêna Tirkiye û Îmrali de Yanî taybet bikin bi Abdullah Öcalan re hevdîtin hene. Dîsa tê gotin ku Tirkiye û Abdullah Öcalan li hevûdû kirine ku desthilata siyasî li Rojavayê Kurdistanê jî şiklekî din bigire, ENKS û kêmneteweyên deverê jî di desthilatê de cih bigirin. Weke ENKS Hûn agahdar in ji vê yekê? Na, aniha ême em nizanin çi di nav hikûmeta Tirkiye û Ocalan de çêbûyî. Bêguman em nizanin yanî projeyekî mezin e ji ber cudayî ji a 2013 ji ber vê carê yanî MHP tê de axaftin kir, CHP tê de axaftin kir, yanî ev diyar e ev tişt hatine kirin û dîtin û ew çêbûne û wê proje bimeşe jî, yanî hinek xelkekî gi nerazî yê teqînekê li vir li vir çêdike li gorî behskirina gi hat behskirin ew ya di jî yanî xelkê me hinekî wilo metirsîkê çêdikin noxla belkî tirp xapandinê dikin û derewa dikin ew dikin ew ne îşê me yê yanî proje gelekî mezin e. Em dizanin ke evaya gerek ji xwe li Kurdistana Bakur xelkê. Yanî aliyên siyasî giş tê de bin. Lê li Kurdistana Sûrî bêyî karekî gitevayî xelkê deverê û bi taybet jî Encûmena Niştimanî Kurdî rolekî wê yî sereke di wê deverê de hebe, ez bawer nakim tu carî ew çareserî cihê xwe bigire. Belê. Gelek spas bo te kekê Îbrahîm Birol, Kurdistan 24 mêvanê me. Spas.